Beşdarên bi rûmetên şahiya Newrozê êvar baş. Ji dil û can cejna we ya Newrozê û sersala we ya nû pîroz dikem. Newroz ev cejna dîrokî ku nîşana vejîn û nûbûn û hîvî û umêdê ye. Keltûreka me ya hevpar e ku bi dirêjahiya hezaran salan Kurd û gelên vê herêmê pêk ve girê dide. Hêvîdar im Newroza îsal bibe Newroza xêr û xweşî û serkeftinê ji bo we hemûyan. Gelê hêja, cejna me ya Newrozê îsal di demekê de vedigere ku zemîne û hêviyek ji bo aştiyê û aramiyê çêbûye. Ji bo vê yekê hewlên dewleta Tirkî di serî de birêz Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan û hemû hêz û aliyên ku keda wan ji bo aştiyê heye, her wisa hewlên birêz Serok Ocalan û her kesê ku piştgîriyê dide pêvajoya aştiyê gelek bi rêz û pêzanîn dinirxînim. Pêvajoya aştiyê derfet û gaveka dîrokî ye, divê nehê windakirin. Her kes ji bo bi serxistina aştiyê bi dil û bi can bixebite. Gelê me yê Kurd bi aştî û pêşxistina keltûra pêkvejiyanê dikare baştir û pitir dengê xwe bigehîne û mafê xwe bi dest bîne. Aştî dikare navbera gel û miletan xweş bike, welatan ava bike û her kes jî her kes re aramiyê bibîne. Em dîsa li Herêma Kurdistanê weke hertem piştevaniya xwe ji bo aştiyê û serxistina Piştevaniya xwe ji bo aştiyê û serxistina vê prosê nîşan dideyn. Ji bo ku aştî bi ser keve, çi bikeve ser milê me û çi ji me bê xwestin em amade ne. Serkeftina aştiyê serkeftina me hemûyan e. Di vê roj û cejna pîroz de dîsa ji dil û can we hemûyan silav dikem, cejn û sersala we pîroz û bi xêr be. Hêvîdar im Newroza ew sal bibe Newroza aştî û aramiyê, hêviya cejn û şahiyeka xweş û bi keyf ji we hemûyan re dixwazim. Hun her hebin. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê 21 î Adara 2025 an. Bimînin bi xweşî.